Zabitnameyên Dadgehê Îstiqlalê ya Şerqê a serhildana Şêx Seyid di pirtûkekê de hat çapkirin. Pirtûk ji aliyê dîroknas Kerem Serhedî ve hat nivîsandin. Pirtûk bi du zimanê hatiye nivîsandin û tê de belgeyên Osmanî jî hene. Navroka pirtûkê ji darizandina Şêx Seyid û rêhevaliyên wî bigirin, heta biryarên Dadgehê Îstiqlalê û parastina Şêx Seyid bi pirs û bersivin. Li gorî nivîskar cara yekem ku pirtûkek bi vê rengî bi firehî û bi belgeyên eslî tê çapkirin. Eva pirtûka hanê eva not û 6 sal e ku ev hereket çêbiye heta ne îro bes cara yekemîn e bi belga. Belgê biryara Mehkema Îstiqlalê ne. û di meclisê dabû, Meclisa Enqereyê dabû, me ji wir derxistiye aniye zibirandiye zimanê Tirkî û tîpê Latînî bi zimanê Kurdî. Min noktek vergûlek lê zêde nekiriye. Çi biye? Aynê wî tê dane. Li vir Adişar Reîsbek Şêx Efendî dibe. Li gorî dîroknas sedema serhildana Şêx Seyid ne bi tenê ji bo olbûye. Di eslê xwe de ji bo Kurdistanê û millî bûye. Lewra dibêje di belgeyan de behsa darvekirina bi sedan Elewî, Krîstiyan û Şêxê Êzîdiya dike. Ev jî dibe delîl ku serhildana Şêx Seyid ji bo Kurdperwerbûnê ye. Eva hereketa hanê hereketa millî ye, li hemberê zulmê ye. Di vir de sed pêncî du heb Elewî Dêrsimê yê Çemişkesê Hozatê hatine edamkirinê. Sed pêncî du heb. Li Bişêriyê Şêxekî Êzdiya edamkirine. Li Midyatê Henna Ermeniye û yek jî Aşûrê ew jî edamkirine. Lê eger ku ev hereketê dînî biya yê dînî İslamî biya ev Şêxê Êzdiya ev ê Aşûrî ev ê Ermenî û ev ê Elewî ev naçima edamkirin. Heta kî niha meşhûr e dibêjin ew keçê Dêrsimê Endabûyî. Ew jî di vê biryarê mehkemê de hene. Di Pirtûkê de parastina rêhevalên Şêx Seyid ku pêre tên daliqandin jî cih digire û heman demî de belgeyên eslî yên Osmanî ji arşîva Komara Tirkiyê hatine bi destxistin jî tê de hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.